چێکردنا دیفکێکی ماسیê û niqûnbûn di kîrahiya deryayê da bi vê rengî dibek û balkêş xuya bike. Li seranserî cîhanê bi hizaran kes hene ku ji melevaniya wek periyên deryayî keyfê dikin û êdî ne tenê ji bo zarokan e û bala mazinan jî ji her regez û zayîndeyan dikişîne xwe. Yek ji wan Penky Tebora ye ku jineka regezguhêz ya Filipînî ye. Dîtina lingên xwe di nav qalibekî periya deryayî de xewneke zarokiyê bû. Actually a dream for me. براستی اوه خبنه بو جبو من دخواست جوانکی ساده نیزی دریای و چیایم بجیم جبر وی که من حضرات تشتکی کرد که خبنا من بو او جپاری دریایی بو کو پیدوی از بردوان بم و هلبت نقوم کرنجی بلاشه. Di salên dawî de hejmareke zêde ya xelkê daketine pêşbirkê ya periyên deryayî. Grûpên navxweyî civakek bi navê Pats çêkirin ku mal û paşkeftên xwe di vê projeya milyon dolarî da sermaye kirine û niha bûne navnetewî. We have all kinds of activities. ما گلک چالاکین جیاواز جبو زاروکان هنه مرحانان پاریا دریایی هنه بو اف کسین حز دکر رحوان ببن ما گلک فروشیارن بالکش هنه کو دو چیکرنا جلو برگن آوی ده شهرزانه. بری پندمی چینه پیشبرکه پرین دریایی لدارخست و نها لسرانسری جیهان دینه لدارخستن گو بمرکانس دینه ناسکرن مها بوری پتر جه 300 کسان جه امریکا و کانادا بشداری دیده کرن. Ez hêz dikim ku ez kesekî din ya guhertoyek xwe ya di qalibekî din deme. Di warê cuda de gelek eceb û kêfxweşiyê ku ez vî aliyê xwe diyar bikim. Casey Robin ji Kaliforniya hatiye da hunerên xwe bifirûşit. Ew dibêjit dema ez wek periyên deryayî melevaniyan dikim, ez hes dikim ku şajinek periya deryayî me. Lê dema ez wan dikêşim, ez bi her rengekî û awayekî wan dîzayn dikim û melevanîkirina dibin deryayê de şehrezayî pê divê. The Society of Fat Mermaids. Society of Fat Mermaids saziyeke bu çekirna culu bergan ji bu kesên qelaw ji ber ku em bixwîne. Rêxistinên PADI, SSI û NAUI niha rêxistinên serekiyên cîhanî ne ku kursên vê cure melevaniyê didin û birwanameyê jî dibexşin. Giraniya van cilûbergan jî 23 kîlo ye û bihayê herê giran nêzîkî $6,000 e û berxwekirina wan jî nesanahî ye. Mermaids are kind of interesting and Periyên deryayî gelek balkêş û dinyayeka din e bo min. Ez gelek heşwan dikim. Dema zarok jî bo min gelek heş periyên deryayî dikir. Ji ber hindê ev wekî xewneka zarokiyê ye ku bûye rastî. Di gel ku niha ev kare serdest e, wêneyên balkêşên periyên deryayî ku dîfkên wan dibiristin li ser medyayên civakî bala xelkê dikişîne. Filîma The Little Mermaid ku çîroka wê ji aliyê Hans Christian Andersen li sala 1836 hatiye nivîsîn, li nav periyên deryayî de binavûdeng e. û Disney Animation jî ji heman tiştî wergirtiye. Niha pêlekan û ya hezkirina periyên deryayî di gel filîmek mûzîka xeyalî li ser vê çendê heye ku qewle meha 5 ya sala bêd derkeve. Helen Sindhi, Dengê Amerîka.